لناوەندا ڕێخستنە هەسەکێ یا پارتی دیموقراتی کوردستانی سووریێ سیاسەتمەدار و ئەندامێ پارتی برێز دڵسۆزێ میدی سیمەنارێک پێشکەش کرد دبن ناوێ تەحلیل و شرۆڤەکردنا زانستی ji بوویەرên سیاسی re. Ev sîmenar tê rêxistin bi taybet ji bo endamê partî ta gokarî bin bûyerên siyasî şirove bikin bi taybet bûyerên herî dawî li Rojavayê Kurdistanê wek êrîşa rêxistina Daeş li ser bajarê Kobanê wek nemûne. Ji bona pêşxistina asta rewşenbîrî ya zanistî û ya ramangirî li cem van hevala semînara me dibin navê hezirkirina zanistî bo şîrovekirina diyarda siyasî ev ji bo hevalê me karibin bixwe bibin wek analîzator çin û çeyên çi bûyerin çi diyardên siyasî got çê dibin ew bixwe karibin şîrove bikin û analîze bikin. û kesên beşdar kêfxweşiya xwe diyar kirin bi vê sîmenarê ji ber bi hewceyî got endam bi serê xwe bûyerên siyasî şirove bikin. Gelek fêde ji vî mijarî girt yani hindik tişt me li ser vî mijaran nas kir yani li ser siyasetê li ser tefkîra ilmî ya ku di siyasetê tê pêk anîn ew xitwatê got muhelliyên siyasî yê got tehlîla zawahira yan ji ehdasê siyasî dikin. Hêjayê gotinê çalakiyên leqê hesekê bêhtirîn pêş dikeve piştî rawestandina şerrê xwêran û peydabûna hinek aramiyê Dara Ebdû bo bername Ark Hesekê.